ev meşê li dijî îxaneta KDP piranî PKK li kur li dar dixe. PKK li herêmên bin desthilatdariya xwe gundewarê derdora Qendîlê ev yek. Li Rojava ev du, Kampa Mexmûrê ev sê, li Şengalê ev çar, li Ewropa ev pênc, heta niha li dijî îxaneta KDP li Amedê û Mêrdînê û Batmanê min tiştek nedîtiye. Li Dêrsimê me xwepêşandan û meş min nedîtine. Dibe ku hebin. Dibe ku hebin. Baş e heqwasa reşkirin di nava yani PKK de û medya PKK de li dijî KDP. Yani ez carna wilo matmayî dîbînim. Kî bêtir wilo bersiva PKK dide? Biraderekî siyasetmedarê Kurd ji Başûrê Kurdistanê Elî Ewnî. Ew derdikeve diaxive merel axaftinî wî guhdar dike tu dibêqî ne pedekeyî. Çawa ne pedekeyî ye? Ji ber ku hemû wilo rûniştîn û bêdeng in û camêr wilo ji dêvla wan teva diaxive. Yani ne berpirsyarê payebilind, ne berpirsyarê payenizm û ne medya û heqwa serreşkirin îdî yani hindikek maye ku li herêma Berzan PKK biçe gel derxîne meşekî li dijî îxaneta KDP û malbata Berzanî. Ji xwe PKK derbasî medya pêdekevî Roda û Kurdistan 24 berê me behsa vê mesela hanê kiriye. Zirav di rêya kesa de, di rêya têkiliya de ev tişt heye. Lê li ser asta siyasî, li ser asta cemawerî li vir li Ewropa pedeke heyî tu neyê pedeke heyî, rêxistina pedeke heyî baş e ev rêxistina pedekê wilo xwe bitişmiştê diaspora mijûl dike û xwe têxin nav mesela û çima rojekî ev kesê ku dibêjin em ji Barzanî hez dikin, Kurdê Iraqî neçin ji ber Kurdê Sûrî dernexînin. Ne her tiştekî çêbibe PKK Kurdê Sûrî bikar bîne, PDK jî Kurdê Sûrî. Na Kurdê Iraqê ê li vê derê. Kurdê Başûrê Kurdistanê, Kurdê PDK, Kurdê ku meaşê xweş PDK distînin. Pereyê xwe distînin, berê pêşmerge bû nizanim çi filan niha li vir li Ewropanê jî meaşê xwe distînin û xwedî imtiyazin. Ev kesê hanê çima rojekî ji rojan li Brukselê meşekîldar nexin li dijî PKK û îxaneta PKK ji ber PKK jî îxanet kiriye. Yani kî zarokê Kurda bikuje? Dijminê gelê Kurd zarokê Kurda dikuje. Lê ê ku were zarokê Kurda jî bikuje hêzên siyasî ew jî hevalê dijminê gelê Kurd e. Îxaneta PKK îxanetê bi hevalê xwe berê re kiriye. Yani ê ku kî were ji min re bêje ku Orhan Aydin kuştiye ev ne îxanet e. Orhan Aydin kadrê PKK, zindaniyên PKK. Kî were ji min re bêje wela ê ku Enwer Ata, Çetin Güngör, Sayma Akşin evana ê ku wan tasfiye kirine, ê ku wan kuştine evan nexayîn in. Werin ji min re qina bikin di nava ev jî welat parêzin û ev jî welat parêzin. Ew wilo nabe yani. Wekî hêvinek car carna dibêjin wela Muawiye jî baş e radiyallahu anh Xwedê jê razî be û Elî jî baş e. Hesên jî baş û Yezîd jî baş e. Wilo nabe. Ya yek baş yek xerab. Yek li ser heqê yek li ser neheqiyê. Wilo nabe. Ev biraderên me yên PDK. Ne li Hewlêrê, ne li Duhokê, ne li Zaxoyê, ne li ti deverî.
روجكيش روجا ده كس نجواندنا ونقوتنا ام بوليتيكايا PKK شرمزار دكن ام مديا PKK شرمزار دكن ام قبول ناكم PKK جناب ما دركه اهلي عموده لدم اكيد قوتن يعني بزمان عربي عمود آزاد PKK دركه برا دركه دربا ولو ما برسبا PKK هوانه بو كومكوجي العمودي تشكر لي خلق قوت نقوت قالي كرد العمودي قوتن نقوتن قوتن PKK بشيوية كي خويني جنايته كي مزن كومكوجية كي تشكر شش حفت كس العمودي كشت جبر في جبر كو قال جي PKK كو تركه دربا لي PKK حاضر حمو قالي عمودي ترخيني دربا وتيد بمينه دباشر دبمينه لي اف ديروكا PKK ده اف ديروكا PKK ده هاتي نویسان ده ديروكا قالي كرجي ده هاتي نویسان يا كمين باجاري ايكو لدجي PKK اف درشم اف سلوغان قوت عمودي بو اهلي عمودي بون عمودي حرة PKK يطلع برا عمودي آزاد و PKK برادر كذا وشبيحة يعني اف تجاري وينيش بيركر PKK العمودي حياة 100 سالي دنجي دسهلات ضاربة أذيا وينيش بيركر يعني كو قالي عمودي خودي اف قوتنا هاني بو مش قالي هوليري ما في اخافتنا هاني لديجي PKK نابيش خيوي PKK رابي ب بالدوشكا بالروكيتا إيريشي هوليري بك نا از دبيجم قالي كرد باشوري كردستاني پیداکشی به تایبەت پر رێژ ji PKK re vekir li Rojavayê Kurdistanê jî vekir li Başûrê Kurdistanê jî vekir niha wilo ji wan heye ku ev bîna û ev rê û ev avahî hemû ew aramî na xeteriya mezin ji dewleta Tirk e xeteriya mezin ji dewleta Îranê ye lê metirsî û xeteriya mezin ji PKK jî gel gerek xwedî helwest be pedeke dibe xwedî helwest be medya PKK dibe piçekî xwe paqij ke piçekî li xwe vegere piçekî li xwe vegere yani ev heqwase piçekî ji xwe ji medya PKK bielem yan jî yani ev ez nabêjim wek medya PKK be lê mafê bersivdayînê heye yek were te bike îxanet û te pîsbik û te bike dijmin û van axaftinê han hemû dibê tu jî xwedî helwest be dibê tu xwedî dibê bersiv nebîn dibê bersiv bimîne demekî gotinên PKK rast demekî axaftinê PKK rast to merov xwe wilo heqwasa ana yek ji min re bêje îxanet ez ê jê bêjim tu û bav û kalkê xwe îxanet yek wir ji min re bêje û ez yani carna ez hêrs dibim ez insanim ez qebûl nakim yek wir zêdegavî li ser me biaxive yek axaftinekî derbayê rê rexne dike bi belge sersera ser çava yek ji min re dibêje tu perê dewleta Tirk tu ji kê re dixebitî tu perê dewleta Tirk mere ji min re perê dewleta Tirk HDP distîne fînansekirina HDP û derbasbûna wê hilbijartina ji vergî û bacên hemalatiyên Tirk in ew ji perê dewleta Tirk distîne apo di damezrandina PKK de pere ji pîlot ji Necatî Keya û ji Mîtê distin ew perê dewleta Tirk distîne ne ez perê dewleta Tirk distînim û ev ji erşîv û ji pirtûkên apo û ji belgeyên apo ku qaşûca mêr ser pişta dewleta Tirk PKK ava kir ev mijarekî din yani yek wir min rexne bike sersera ser çava bi belge got tuhmet jî bike xem nake bes
بتهمة ببهتان يك جمر تشتكي بيجي يعني از دبيجم هوشنگ ايه نفيسكار و ايه روشنبير تور فيالي هوشنگ ايه كرد هري ولوي اش كثير ناقرتين اب فداكا و اب ريخستنين فداكا لأوروبا ولكردستان ولحما وهقواسا بارا وفينانسا كرن أضانا يعني شمولو هقواسا ولو وكرنت بقي ند فيزنا نا هاي وانش مسألة هي نتشتي قوتن نتشنا قوتن بوان فرق نا فرق بك فرق دك دمات بيدنگ به دمات برسوي نده فرق دك دمكي يعني ببرسف داين يا تبي چاري يا بخافت راس يك جهر ديا اما از في بيدنگيا يعني پدكي و جماورين پدكي و رخصنا پدكي و مديا پدكي لهمبري پككي و زێدەگاوی و زێدەگۆتن و دەولەتا ترک چینên herêma Kurdistanê û ewlehî û ekonomî û aramiya herêma Kurdistanê dixin nava metirsiyê dixin nava yani kuştin û nebaşiyê de ew qasa bêdengî nabe yani hem ji bo xatirê Kurdistanê هم ji bo xatirê xwe yek piçekî wilo yani piçekî qedrê xwe bidir yani û ji PKK qebûl neke ku hema rabûrûnê bêje îxanet îxanet min tiştekî henek e kak Nêçîrvan Barzanî dema ku PKK ji we re dibêje îxanet tu jî nav deyî û medya te jî nav deyî û Ako jî nav deyî Ako Mihemed jî di nav deyî dema PKK dibêje îxanet û hemû dike îxanet Kak Mesrûr Barzanî dema PKK ji we re dibêje PDK îxanet tu jî nav deyî hemû saziyên girêdayên te di nav de ne PKK nabêje wela PDK îxanet lê Kak Mesrûr neçêde PDK îxanet lê Kak Mesrûr têde lê Kak Nêçîr netêde PDK îxanet Kak Mesrûr têde û Kak Nêçîr têde lê Kak Mesrûr netêde na mesele ne wilo ye PKK dibêje malbata Barzanî PKK dibêje PDK bi giştî bi Elî Ewnî bi Mîranî bi tev we tev hav ser hevdû îxanet vê morahanê li we dixe ev hûn çima wilo bêbersivin yana carna ez rexne li Rewşenbîrê dikim ez meselen yekîtiya nivîskara ya Rewşenbîrê me û nivîskarê me Başûrê Kurdistanê çima qebûl dikin dibû ku yek ji nav wan ji mir bêje siyasetmedarê me qebûl dikin siyasetmedarê me bêdeng in naxivin yektenê heye feqîrê Xwedê asibe rexne bike dawî PDK bêje belkî yani dibin daxta de yani camê belkî dilê xwe jî hênik nakin birêz Elî Ewnî yani wekî din ka kî heye ka ji mir ji nava taximên berpirsên PKK Politik Bîro endamê Komîta Navendî evana kî ji wan wilo bi tundî bi zelalî yani ji xwe kiriye kar û li hemberî polîtîkayên PKK radiwest ez nabêjim yani an hinek kes bêje tu fitneyê çê dikiro çi fitne hey xwelî ser çi fitne maqey hûn medya PKK nabînin maqey hûn li kiryarê PKK nabînin çawa yani li hevatin çê nabe yek distê PKK bi Îranê re heye bi Tirka re heye bi rejîma Sûrî re heye bi Heşda Şeعبî re heye û her carê qetekî ji xwe dibe Qendîlê ji xwe dibe Slêmaniyê ji xwe dibe Mexmûrê ji xwe dibe Şengalê ji xwe dibe hevatin wê yani tê çawa rabe li hevatinê bi rêxistinekî wilo dike ya tiştê ku PKK niha dike ya İbrahîm Ehmed û Celal Talbanî di 66 de nekirin
di sala 1966 nekir û mala Mustefayê Barzanî xwedî bersiv bû û wan avêt pişt sînorê Îranê. Wilo nabe yanî piçek hêviyê me li Başûrê Kurdistanê de heye çend kevirin ku hatine ser hev rewşekî dewletbûyînê ber bi dewletbûyînê PKK rehet rûnanê her carê qetek jê dibe qetek jê dibe û malbata Talibanî jî di nav de û goran jî di nav de û hin tevger mevgerên İslamiyê ku girêdayî Îranê jî di nav de. Erê ez rewşa we fêm dikim ez rewşa KDP ku di nava yanî PDK di nava dorpêçkirinê de ez tê digihêjim ez fêm dikim bes ev bêdengî jî nabe. Li gorî me ev bêdengî yanî min got yanî wateya wê çi ye?